Di berdewamiya koçberî û penaberî û geşta welatiyên Rojavayê Kurdistanê Sûriyê giştî berev jiyaneke aram û welatê Ewropayê ve. Wira vê ji Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê welatê ku ev e bêhtir ji 10 salan e şer û kuştin û nearamiyê xelk derbeder koçber penaber kirine. Hejmareke din ji zarok û ciwanên Kurd di bûyereke trafîkê de bûne qurbaniya gerê li jiyaneke normal aram wekî hemî mirovan dûr ji xwîn û kuştin û binpêkirinan. Di bûyereke diltevzên de roja duşemê 22 Adara 2021 bi dihan koçberên Rojavayê Kurdistanê li welatê Kroatiyayê canê xweş dest da û birîndar bûn. Hejmareke din jî heta niha bêser û şûnin tu zanyarî derbarê caran vîsa wan tune ne. Li gor şopandin û zanyariyên Rêbaz News roja duşemê barhilgirekê bi dihan koçber ya Serbiya ve guhestin Kroatiyayê di çarçoveya geşta wan berev welatê Ewropayê ve dema barhilgir gihişte Kroatiya barhilgir Qulupî di encama wê bûyerê de heta niha hatiye zanîn 5 welatiyên Rojavayê Kurdistanê ji xelkê dêrikê û serêkaniyê canê xweş dest dane. 23 kesên din birîndarin li nexweşxaneyên Kroatiyayê tên derman kirin. Her wiha hejmarek zarok û ciwanên nûhatî jî di nav wê barhilgira mirinê de heta niha çaran vîsa wan nediyar e. Malbatên wan koçberên Rojavayê Kurdistanê yên ku çaran vîsa wan heta niha nediyar e nav û wêneyên zarokên xwe belav kirine. Bangê li her alî û kesî dikin çi zanyarî li bawa hebin malbatan agahdar bikin da ku çaran vîsa zarokên xwe nas bikin. Navê wan jî û hejmarên malbatên wan ev in. Şivan Mihemed Hesso 24 salî xelkê serêkaniyê nişteciyê Tirkiyê bû. Hejmara malbata wî jî ev e 00 not 543 262 4000 not. İbrahim Abdüsselam Sagîr 20 salî ji xelkê Dilbêsiyê ye. Muhanned Recep 26 salî zewiciya û zarokeke wî heye. Xelkê Amuda Rojavayê Kurdistanê ye. Hejmara malbata wî jî ev e 00 963 998 707 895. Her wiha her du zarokên bi navê Mihemed Abdallah Umar Nîwar Azad Xencer û xelkê gundê Banêşkeftê yê gundewarê dêrikê ne. Hejmara malbata wan jî ev e 00 964 705 427 18 68. Mihemed Hamid Erfo cê gundewarê dêrikê ye. Hejmara malbata wî jî ev e 00 964 705 853 85 34. Her wiha ciwanê nûhatî Ehmed Kamiran Reşo yê 14 salî û xelkê gundewarê dêrikê ye û ji nişteciyên kampa Qoştepe ye li hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê. Hejmara malbata wî jî ev e 00 964 705 563 55 67. Ji ber şer û kuştin û nearamiyê û dirêjkirina krîza Sûriye û rewşa zehmet ya ku welatî niha têre derbas dibin penaberên Rojavayê Kurdistanê ji welat derdikevin û direvin. Lê beşek ji wan nagêjin xewn û hêviyên xwe û li ser rêyên mirinê dibin qurbanî û jiyana xweş dest didin. Şoreş û krîza Sûriyê derbasî sala xwe ya 11 bûye. Hin jî tu çareserî ji Sûriyê re û Rojavayê Kurdistanê re nehatiye dîtin. Hin jî welatî dibin qurbanî û geşta mirinê jî berdewam e. Elî Umar.